Şindara Kıncı Bîra jinan Dîrok û bîr hebûna neteweyekî ne. Ji bo li ser lingan bimînin û xwe bidin jiyîn divê her dem candar bin. Dîroka bindestan bi hezar salin ji hêla serdestan an jî cinsê serdest ve hatiye guhertin dizîn an jî berovajî kirin. Dîroka gelê Kurd û jinan jî yek jivan in. Gelê ku li dîrok û bîra xwe xwedî derdikeve dijî. Dîrok û jiyan ji jinan dest pê dike. Îro jinên Kurd ji hêla jînolojiyê ve weke roja destpêkê wê ronahiyê bidin jinan û wateya mêran jî di nava civakê de derxînin holê. Jinên Kurd bi vê rola xwe ya dîrokî ronahî perestin. Nagîhan Akarsel yek jivan ronahî perestan e. Bi çavên jinan dîroka jinan jin û ve derxist ronahiyê. Gote na hûn mêr bi vî awayî jivan hêlan ve derewan dikin we dîroka me ji me diziye. Çavkaniya rastî ev e. Helbet ne hêsa ne bindestkirinek 40,000 salî, ne tew dewlet, mêrdewlet, dagirker, kolonyalîst, kapîtalîzm û mêr wê nexwaze ev rewş biguhere. Hûn dibînin bê çi qas astengî li dijî jinan û zanîna jinan heye. Ronahî peresta jinan û civakê Nagîhan Akarsel ji ber van tiştan hate qetilkirin û ji me jinan re bû bîr. Jina ciwan Jîna Emînî ya ku ji bo tayek porê wê xuya dikir li Îrana Xopan jaliyê polîsan bi lêdanê hate qetilkirin û pê re têkoşîneke weke volkanê derket holê û li hemû cîhanê berbelav bû. Vê yekê bi me jinan bi hêztir da nîşandan ku em jin hesabê rabûn û rûniştinê cil û vergan, şekil û şemal û azadiya xwe nadin mêran, nadin sofiyan. Îro jinan dewleta Sofiyan ya ku Kurdan ji bo çand ziman û nirxê netewêya wan bi dar ve dike hinase lê çikandine. Li gor ku dewlet dixwaze bi jinan re müzakereyê bike jî jin heta mafê xwe yên rewa bi dest nexin xwe nadin ber müzakereyan. Têkoşînê bilind û geştir dikin. Jîna Emînî bi sekin û helwesta xwe ronahî perest û bîra jinan e. Êdî ew sembola azadiyê ye. İpeker û Gulistan Yüce yên ku ji hêla polîsên dewletê ve hatibûn xapandin û tecawuzkirin bîra jinan in. Bu bîra jinan ku dubare da rûyê jinan desthilatdar nabin evîn, nabin mal, nabin ax, nabin war. Bêcezehiştina faylan Musa Orhan û nedîtina Zeynel Abarokov bîra jinan in. Jin bixwe bîra civakê ne. Sabahat Tuncel, Gülten Kışanak, Figen Yüksekdağ, Gülser Yıldırım en ku siyaseta demokratik dimeşandin û hîn jî hin ciwan dîlgirtî ne ronahî perest û bîra jinan in. Aysel Tuğluqa ku yekem pergala hevserokatiyê ji wê dest pê kir û li gor teşhîsa demansê jî nedat berdan bîra jinan e. Ji girtîgehê derket lê xem êş û ji ber îşkenceyên hova ne bê bîrhiştina Aysel bîra jinan e. Şiklê veşartina dayîka Aysel Tuğluk ya li Goristanê bîra jinan e. Helweşandin û bi her awayî rûxandina Nisêbîn Cizîr û Sûrê pê re jî weke ku tiştek nebûye festîvalê ku li van bajaran tên avakirin ji bo ku civakê bêbîr bihêlin bîra jinan in. Li van bajaran zêdebûna tacîz tecawûz di nav ciwanan de bi karanîna dermanên hişbirinê bîra jinan e. Jêrzemînên Cizîrê Pakîze Nayer Sêvê Demîr û Fatma Nayerên ku divan jêrzemînan de hatin qelkirin bîra jinan in. Cemîle Çagirga ya 11 salê ku diya wê laşê wê di Cemedê de vedişart ji bo xera nebe bîra jinan e. Kuştina dayîka taybet ku heft rojan li nava Kolanê li ser betona sarma û zar û zêçê wê nikarîbûn pê ve biçin bîra jinan e. Desteserkirina vîn û destsketiyên Kurdan bi riya qeyûman ku bi mafê demokratîk şaredariyê xwe girtibûn bîra jinaye. Piştî ku bi zordestî ku şaredariyê Kurda bi dest xistin û duwan şaredariyan de kêf seyran û bêezaniya ku li wan şaredariyan kirin bîra jinan e. Malbata Berzaniyan riya şer pevçûn û kuştinan vedikin û dikarin ji bo berjewendiyên xwe hemû tiştî bikin bîra jinan. Çapemeniya azad ku pênûsa xwe ji apê Musa girtiye û ji ber ku bi cesaret rastiyan dinivîse her dem de hedefa dewletê û xebatkarên wê tê girtin bîra jinan in. Herî dawî seroka Konseya Navendî ya TTB Şebnem Korur Fincancı ya ku weke bijîşkeke sozdariya xelasî û başkirina mirova ye ji bo ku rastiya bi karanîna çekê kimyawî derkeve holê pêşniyar û xwesteka lêkolînên berfireh kir û hat girtin bîra jinan e. Em weke jinên ronahî perest her tim alîgirê rastiyan û ji bo civakê bîrin.
em dê hertim bibin xilasiya hev û alîgirên hev, bibin dest û lingên hev, şeqema li ser rûyê zordest, bi tayê porê xwe xwediya têkoşîn û jiyanê ji rêhevalê xwe re mertal û pênûsa rêhevalê xwe bin. Ji bo yek neynûka rêhevalên xwe yên jin em dê bibin agir. Bîra me jî, hêrsa me jî û hembêza me jî ji bo rêhevalên me yên jin hertim zindiye.